Piştî 8 sal ji dagirkeriya Efrînê 2018 heta dema dawî yanî em dikarin bibêjin gelek binpêkirinên mafê mirovan dijî welatiya Efrînê, dijî xwezaya Efrînê, dijî şînwarên Efrînê. Ê hatine belgekirin kesên hatine yanî wê demê koçber bîn bi darê zorê ji Efrînê destpêka 2018 yanî destpêka dagirkeriyê derdorî 300,000 welatî ji wan koçber bîn. Bi bêtirî 10,000 hatin revandin, hatin girtin, ê jî hatine berdan kesin wê kesin çarnûsa wan ne diyar e heta niha. Lê em vê dibêjin dema şikestina ew rûxandina rejîma Beşar Esed dawiya 2024 xelkê me ji herêma Şehba ê ciyê koçberiya Sûrê ji wê derê kesin vegeriyan û piştî ew veger berdewam bî heta demê şerê li ser sînorê Hesekê mabera hêza Qesedê û hêza hikûmeta Sûriyê demkî di wê demê de jî yanî li bajarê Tebqa derdora yanî 2000 3000 welatî derbasî Efrînê bîn piştî wê di karwan derdora 200 malbet li ser ew deriyê Şedadê dîsa derbasî Efrîn bî ji aliyê hikûmeta Sûriyê demkî ew rêveberiya Efrînê de em karana hat bêjin wê dema destpêkê rêcayê Kurda li Efrînê derdora 25 kêmtir bîn yanî niha rêcayê Kurda em karana Efrînê bibêjin 70% heta 75 Kurd niha vegerîne ser axa xwe. Yani em bibêjin niha kesê vegerin jî yanî tewambûna wê xelkê mane lê em hinek kesin hîn heta niha koçber hene li Ewropa ne, li Kurdistana Iraqê ne, li Tirkiyê ne cihê din ne. Lê kesê niha li derdorê Qamişlo û Heseke û Dêrikê û ê mane yanî vê deriyê em karin bibêjin hetanî bi derdora 8-9,000 malbet mane, kesê niha vegerin derdora 400 malbet yekemîn kerwanên ji hersê navçeyên Mabeta, Cindirêsê û Şiyê. Piştî wê kerwanek din ê birêkefê piştî ew kerwan pêkînê ew jî yanî ne kêmtirî 600 malbet û bêtir ê were rêkirin. Navçeyê Bilbilê heye, navçeyê Reco û Şeran jî heye û em bîr nekin bajarê Efrînê jî gundewarê wê jî hene. Rastî gora tiştê tê gotin yanî serdana serkêşiyê a ewlehiya giştî a Birêz Siyamend Efrînî ew Birêz Mehmûd Xelîl ew xelkê gundê Zarê navçeya Bilbilê herêma Efrînê çû serdana gundê xwe kir û teban hatina wî ew serdana wî ji Efrînê re çend saet bîn û vegeriyan çû li û ji bo têkiliyên tê xwestin gora wa peymana 29 meha çile li hatkî îmzekirin mabera Qesedê û mabera hikûmeta Sûriyê demkî ji bo xala vegera xelkê koçberê Efrînê û Serê Kaniyê û xelkê Şêx Meqsûd niha jî dema vegera xelkê Efrînê kerwanê me gotî ê demê nêz yanî pir nêz rojên pêş de ê vegerin Efrînê li wê jî ew civîna wî li gel herêma Efrînê rêveberî herêma Efrînê civiyan û wek mesajek da xelkê me jî ê dema tirs û xeyala wan dibêjin em nika vegerin ew mesaj dema gişt û derê û bi cilê xwe fermî a asayîşê eno em beşik ji hikûmeta Sûriyê demkîne ji ber ku erkê wî cîgirê berpirsiyê ewlehiya giştî a Hesekê ye hew berpirsiyar Eqîd Merwan Elî bi ev re çûyîn û serdana Efrînê kirin civînê wan. Yani wetaya wan eno ev ê xelkê vegerê lê a çi qasa yanî lîwakî ew tugayekî were avakirin ji bo Efrînê ev me bîst ji birêz Ferhad Şamî berpirsê ragihandina Qesedê dibêje me pişniyar kiriye lê em nizanin heta niha pişniyar ci bigirê ci negirê em nizanin lê em tiştê zanin em welatiyê Efrînê ne beşik ji em girêdayî rêveberiya Efrînê ne a hikûmeta Sûriyê demkî û vegera me jî li ser wê esasê em vedigerin ewlehî û aramî û xizmetguzarî ji aliyê rêveberiya Efrînê de bê û ew jî yanî me dît gelek. Rewş yanî hinekî hat guhartin, başbîn çêbûye û çiqasa yanî hev veger yanî aramiya wê tiştê wê girêdayî pir vegera xelkê me ye li ser sekna xwe axa xwe biskine û li cîh warê xwe kanibê car din vegerê ser ax û bava kolan û cîh warê xwe yanî ev her tiştê em kanin jê bibêjin sedem sedema serdana wî û rewşa Efrînê heta niha yanî çi ye hinekî aramî çêbûye hinekî binpêkirin gelek kêm bîne ne wek demê berê ne û ê din jî em dibînin erkekî me yê exlaqî ye netewî ye em hemû bi heger em bibînin em kurd ne em ji Rojava ne lazim e em vegerin ser ax û axa xwe. Yanî heta binpêkirin jî hebin, lazim e, lazim e xelk di wi derê de jî yanî çawa dibêjin me berxwedanî kir, me berxwedanî li li cî deverên koçberiya zorê kiriye, di çadiran de, di dibistanan de. Lê berxwedaniya herî rûmet dema em li ser axa xwe li bin dara zeytûnê, li ser cî û warê xwe, heta em li ser sergoyê xwe bikin, hew rûmeta me yê herî mezin e ji ji bo min, ji bo her kesî welatparêz girêdayî axa Efrînê.